Dem baş, şev baş, temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana mêvan û pend torta di kevana di Qamişlo ji ber ku mêvana min ji Qamişloyê Doktora Sulala Osman bijîşk e, wek min ji wer got tebîb e, tebîbet eşea teşxîsîye ye. Rêz û silav ji te re Doktora Sulala. Ser çava, ser çavên mamoste Elî, ser selam. Baş, xwe pirsgirêk derbasbûnê cem te hebû, em ê dest bi xeleka xwe bikin. Ti cara yekemîn mêvana min e, rêz û silav ji te re. Ser selam, ser çava. Mêvanê xwe dibêjim. Ez ê ji vê pirtûkê ji te bipirsim, pirtûka Pendên Kurdî 2014 de min çap kir li Batmanê li Bakurê Kurdistanê, 3400 pend tê de ne. Car car sax be mêvanê rêzgirtî mîna te tên û ez ji wan dipirsim. Em ê direct jî di Em ê derbasî xeleka xwe bibin, Kurd dibêjin cîhan çerx e, digere geh rast û geh çep. Tu çilo şîrove dikî? Belê rast e, yanî ew cîhan, dinya wek dolab e, digere. Yanî her di rewşekê de namînî. Însan wê rojekê di xweşiyê de be, wê rojekê di reşiyê de be û ev çep û rast jî ne bes mana yanî rewş û guhertin û xweşî û û nexweşî na. Yanî mumkin rojekê tu li tilcîkî be rojek din tilcîkî de heta ser yanî guhertina ciya jî tê tetbîqkirin. Yanî cîhan digere, dinya wek dûlab e. Li ser wed'ekê, ser rewşekê namînî. Her fitrekê, her mawekê, her yanî mawek zemenî bi rengekî yî. Baş e dîsa kurd dibêjin wek wê ye ew jî hema kar bêjin cîhan bi dor e, mirov li jêr e yan li jor e. Tamam. Ê me ez dibêjim a yekem a te got yanî çep û rast ez dibêjim belkî ser guhertina cî ye. Yanî cihê însan tê guhertin. Te dîyo ku pêşiyê me carna dibêjin divê însan teyrê bê bê bas ke. Yanî ez belkî ser guhertina cî yî bes a jêr û jor mana wek wed'ê yanî wed'ê madî rewşa yanî jiyana însan. Yanî mumkin însan rojekê di xweşiyekê de be, di desthilatîkê de be, di cîkî bilind de be, di cîkî yanî gelek tişt destê ya derdikevin. Mumkin rojekê têkevin sen feqîr hal bibe, wed'î ya nexweş bibe, kêm bikeve, têkev tengayê dijî. Yanî ti car cîhan bi wed'ekî istimrar nake, bi însan re berdewam nake. Her wê yanî rojekê wê xweş be, rojekê wê kêmayî jî tê hebe. Rojekê tê însan gelekî dilxweş be, tê kêfxweş be, tê jiyanê hemûyî rengîn bibîne û rojek din wê bê xemgînî ye, zehmetî ye, xwedêneke nexweşî ye, yanî tiştê wilo ev e. Ez dibêjim ev mewdûê jêr û jor bêtir ser yanî ser wed'ê madî tê gotin. Belê, belê. Û a çep û rast jî ne tenê ne tenê ser cî tenê ye. Çep teyî li gava dibêjin em dibêjin şensê me çep geriya yanî ji me re ne baş ket ew jî dibêjin. Tewfîq yanî wek bê belê belê. Belê. Serkeftin. Ha yanî. Ya me re rast davê jî çep tê û me re çep davê jî jî çep tê. Timî çep tê. Şensê me yî. Yanî li gor vê însan nayê carî. Belê. Ya din dibêje cîhan Cîhan dinya ye wek temaşevan dizanin. Cîhan gul e, bihinke û bide hevalê xwe. Xweş e ev pende. Ev pende gelekî tiştekî baş e. Wate çi ye? Wate yanî cîhan wexta ku tu yanî tu nerînek pozîtîv, nerînek xweş, nerînek bilind li cîhanê binere, li dinyayê binere, tiştên xweş li dinyê hene. Tiştên biha li dinyayê hene. Yanî tu timî divê tu hewl bide tiştê xweş û tiştê bi fêde, tiştê bi menfîet, tiştekî yanî ku xeyrî te jî yanî cîranekî te bi, hevalekî te bi, hemû kesê dora te, komelga, mujtema hemû yanî tu bixwaze tu fêdakê bigihînî wana, tiştekî baş tu bigihînî wana, zanyarî bi, tiştekî xweş bi, yarmetîk bi, alîkarîk bi. Yanî cîhan wexta ku tu nizek bi nerînek pozîtîv dê binere, cîhan wek gulê yî. Yanî gul çi yê bîn û reng. Yanî xweş e, tiştekî xweş di dinyayê heye. Dinya ne hemû cara reş e. Bira timî yanî wek dibêje. Mero nerînek reş nenere û ew nerîna xweş û ew tiştê baş û ew tiştê bilind mero muhawele bike hewl bide bigihîne hevalê xwe, dostê xwe ê dewrûberê xwe. Belê, yanî wek wek ew jî pendek heye yek heye dibê dibê êzingê min hema ne her yek bêje êzingê min yanî hema ne tenê xwe jî bigirî. Belê. Ev jî heye. Baş, yeka din dibêje cîhan ne sînga dê ye. Go yek şîrê wê vexwe. Cîhan her kes para xwe jê dixwe. Temam. Ev jî yanî dinya teqrîben yanî ew tiştê ku me gotin yanî hemû pend yanî nefsa teqrîben manê didin nefsa watê didin yanî bes cîhan yanî bira timî însan beşer mirov bira de yanî di fikrê wî de be zanibe ino mumkin rojên bên rojên nexweş bên çawa yanî kêfxweşî par dibe ser mirovan hemûan nexweşî jî û xemgînî jî û êş û azarî jî par dibe. Yanî ne her dem tu teweqû bike her dem tu texmîn bike dinya wê kêfxweşiyê bide û rojên xweş wê bide te û wek sînga dê çawa dayik te miselen himêz dike û te wexta ku miselen tu tiştekî xelet jî bike miselen mumkin li te bibûrî yanî û tu hemû yanî dan ew dan yanî miselen li sînga dê hemû dan dan ata yanî bes dinya ne wayî dinya wê ji te bistîne jî û carekê bide te û carekê ji te bistîne jî. Divê bi însan yanî wek divê agadar bi li vî tiştî û hazir bi ji vî re. Yanî dan jî heye, standin jî heye û xisar jî heye û ribh jî heye ekîd. Ha. Belê. Ne timî, ne timî li gorî me re yî. Ne timî li gorî me re yî. Û ne tenê ji me re tenê re jî. Ji xwe gelkî xweş dibêje divê ne sînga dê ye gok timî ji te re be. Ji te re yî û ji pêvî te re yî û ji pêvî te re yî. Bas bûn em ê bên ser cîrana yan hemxak, cîran. Kurd dibêjin cîranê bê cir, xwe jê dûr ke, diranê bi ar rake. Rast e. Yanî wisa ku cîranê te meselen cîranekî wek bi zimanê min dibêjin cira wî ne nexweş bî yanî têkelî li gel wî na yanî ji te re meşakila bîne, serêşiyê bîne. Nexweşiyê têxe jiyana te de te aciz bike. Tu bi vî cîranî re ne mirtah. Teban însan mirov yanî ê xerab jî hene û ê baş jî hene ê cîranê çê jî heye û xerab jî heye. Wexta ku dizane bi ev cîran yanî dibe mişkîlak ji te re te aciz dike û ne baş e bi te re dûrî wî ke. Ne de yanî pêwîstî nîne yanî ku tu mesela meşakila jî pê dirust bike na. Dûr bike û temam. Yanî eleqa xwe pê re wek bê sînorekî jêr deyne. Dûrî wî na bikeve baştir e. Ev gelekî fikreke xweş e jî bi rastî. Wexta ku mesela însan ku însan lê ne mirtah be dûr bikeve bi rêz û bi ciwanî wek bêje û bi hidû baştir e ji hemû yanî. A di dua diranê bi ar rake yanî mana wexta ku mesela diranê te biêşe wek aşîtî dibêjin didan. Yanî ku didana însan êşiya û azarî û yanî wek dibêje ku madem ji kokê xera bûye fêda wî nema, menfîeta wî nema, bileks tiştekî ji te nayê ji xeyrî bes êşê û azariyê û te'dariyê rake, bavêje. Taban ew mana wê naheyî, mana wê na yanî wek te dî wek bi erebî dibêjin deriyê ku mesela ba bê jê derîkî te aciz dike wî derî bigire. Yanî çi tiştê ke eziyetê bigîne ruhê te, eziyetê bigîne nefsa te, eziyetê bigîne canê te, meselen fikra te, xwe dûrî wî nabix û xwe jê biparêz û û yanî wî ji heta xwe jê baz te nas kir. Yanî ev jî wa ye xilas her tiştek û muwasefatê wî hene. Belê wek tu tê gotin divê ê baş pîs nabe lê divê di vê demê de em nema karin wilo bêjin. Tiştî wilo taybet û cî di nemayî guhertin çêbûne em nema kes nema kesî nas dike hema Xwedê çêk û hew baş e ev ya gelekî xweş e wê jin aciz bibin ja ne her jin. Kurd dibêjin cûnê tu xwe bişo bi heft qalib sabûnê tu tim cûnê. Ya nas kin cûnê çi ye? Erê. Na cûnê ez nas dikim çi ye va yanî hatî gotin wexta gem çûk bûn gelekî meselen kûn yanî dayikê me, xaltîkê me, metikê me carna bi kar tanîn zemanê berê. Cûnê yanî reşek zêde reş bi ser şînahî ve ye. Yanî bi ser şînahî ve ye yanî reşeşîn. Yanî hindî reş şîn dike yanî evaya mesela dibêje yanî tu çend ez dibêjim evaya bi şeklekî serdemî jî anka di vê dema em tê dijîn yanî em karin wek bê ser wek tetbîq bikin. Yanî ev mesela mikyaj û make up û nizanim çi û ki ev krêmê bi şevê bi kar tên û wana yanî tu çendî kar bîn çendî te bes her cildê te naxeyîrî yanî her ew çermaya wê bimîne ew çerm. Çerm û pêst ew e. Yanî ku reş be, ku spî be, ku spîsor be yanî wek dibêjin tedî eşqer yanî spîsor her wê wa bimîne. Yanî tu xwe çendî bişo bi heft qalib sabûn tu xwe bişo jî her tê bimîne cûnê. Wek te got îca bira ê esmer ji me aciz nebin. Bilakis mamosta ka modela esmer e, esmer ka bêtir modela wan e. Esmer erê ê esmer gelekî xweşik in. Lê eva cûn belkî berê jî min got rengê çemento de ne wilo çermê wan Reşeşîn. Niza çawa çêbûyî hema peliqî lê lê çawa bûyî ana wek te got çîroka mikyaca wan bêtir li cem me Rojhilata Navîn mikyaca ta da tînin em nema nazê çavê xwe diguherin û aha vir şîn dikin û biriyê xwe niza çawa dikin. Bûne bi ecêba lê bala xwe dêmê vay ji 2016 de ez li Elmanya me pîrekê ecnebî ê biyan ez nabînim xwe mikyac cem wan tune. Dîsa ji ber ku çermê wan wilo berê gewrê spî tiştî wilo lê li cem wan ev mikyac wan tune. Tenê ê me tenê xwe mikyac dikin ê ji devera me yê rojhilata Ew jî bûye wek kulturekî yanî wek kulturekî bi rastî yanî pêwîstî timî mikyac nîne ha û mikyacekî jî divê sînor jê re hebin divê usûl jê re hebin yanî ne ne pêwîst e mesela wela her dem yanî çend qata deyne ew xelet e bes rast e jinê wek te gotê ecnebî yanî ewropî li gor min jî bihîst û hineka ji min qal kir û hin yanî hineka wan nas dikin jî belkî mesela ev krêmatê êk mesela Yanî bi şevê nerm bikin, mesela ciwan bikin, geş bikin, bi şev bi kar bînin. Bes mikyac û resm û ev çav û nizanim çi wana na na. Rast e xebera te. Ew bêtir bi rastî emelî ne, jinên emelî ne. Bêtir yanî. Gelek, gelek. Kar dikin wek wan wek zilama. Ja ême em dibên pîrekê me li cem me xatûn zilama kar dikin. Yani ême gelek her vir li welat ne tenê xwe mikyaj dikin xwe diseyînînin. Ê got nizanim seyînandin çi ye? Em ê ji gunda em zanin seyînandin gavan ser xaniya ya ki dîwara me diseyînan heriyê herî me dikir û me bi kefikê diseyînan ji bo gi ew qelş ma qelş wan herin gelek keç hene Xwe diseyînînin wilo bi mikyacê, ew jî nabe li xwe hinkî dilovaniyê li xwe bikin, rûyê xwe bikin, ji ber ku ev mikyac wan pangiş kîmawiyat in. Doktora Doktora Ebisel em hinkî di pisporiya te de ji ber ku her yekî Kurd ji me em him doktor in, him yanî bijîşk in, parêzer in, endezyar in. Yekî me tenê em her tişt in. Ez parêzer im bihêl ez jî hinkî xwe bikim doktor. Ez dibêjim evana hemû kîmawiyat in, hingî gelek piştî demekê di wê tadil riwê wan bê. Nizanim wek nerîn ez dibêjim. Û xerab e, tekîdî xerab e ji ber ku min tiştek anî bîra nuqta gem biçûk bûm yanî haram e li Qamişlo mala bavê min teqrîben em du mal kurd bûn ê din tev di yanî mesîhî bûn file bûn. Timî ev tişta hat gotin em biçûk bûn û misan me dibihîstin û misan çima jinê kurda wexta ku pîr dibin jî wa yanî Yanî şêrîn dimînin, beşera wan baş dimîne, yanî menzera wan meqbûl e, ciwan in yanî. Çima misin jinê fila, misin mesîhiya xwe ku misin yanî di destpêka temenê xwe de, destpêka emrê xwe de gelekî ciwan in, gelekî xweşik in, bi rewneq in, bi şewq in yanî. Bes paşê xwe ku mezin dibin gelek wa xerab dibin, şêrîn dibin yanî. Ev timî her hat gotin û wê çaxê tê bîra min jî misin dayika wan timî digotin, digot eva hindî vana mikyaj bi kar anîne. Hindî ev çavkaranîne wek yanî zû cildê wan, çermê wan dadimiliqe û xerab dibû ciwan dibe. Ev jî tişkî rast e. Îca yanî însan beşera wî çawa be, divê ji beşera xwe hez bike û divê teqlimê pê re bike û divê yanî lê egedar be bes ev mikyacê zor zor rastî ne baş. Kurd dibêjin cîran cîranê xwe nas dike. Çi mebest jê girtî hest? Walla ev aya gelekî rast e. Mebesta wê na rastî cîran bi hukmê yanî têkeliya rojane. Yanî rojane têkelî heyî. Yanî tu miselin heta ku miselin ana taban elaqatê cîrantiyê nema wekî berê yanî miselin gelekî ew têkeliya zor zor nemayî yanî bes heta ku tu miselin însan cana ji silavê ji terîqa ku miselin ku tu silavê lê dike ew li te vegerîne miselin danûstandinekê pirsekê bike ew bersiva te bide tê zanibe ev yanî tefkîra wî çawa ye. Wed'ê wî çawa ye yanî miselin exlaqê wî na yanî ev îca cîran cîranê xwe nas dike. Tu zanî miselin ev cîran alîkar e, ev cîran meselen fi'len xêrê dixwaze cîranê xwe re, ev cîran sitar e ji cîranê xwe re. Cîranekî din mumkin yanî xwedê neke teb'an cîranê wî me derkevin xerab e, ji eziyetê hez dike. Yanî ji wek dibê ji exbara û ji ilûma û ji tiştê xerab hez dike, ne baş e, ne alîkar e, misal piştevaniyê nake ji bo te. Yanî cîran rastî cîranê xwe nas dike ji ber ku bi rojane têkelî heye. Yanî rojane danûstandin heye ve gelek helwêst çêdibin, gelek mewaqif çêdibin. Yanî bi xweşik beşek tê digê ino ew însan bi rastî yanî xerab e yan Em ê herin atin canik û camêr, jin û mêr, kurd wilo dibêjin. Canik û camêr jin û mêr ew teqrîben wek te dî pendek aslin hat bîra min. Wexta dibê şêr şêr e çi jin çi mêr e. Yanî wexta ke yanî tu helwestek baş bide, tu rolek bilind bilîzî di nav komelgeha xwe de, di mujtemeyê xwe de, tu tiştekî Baş tu bide ê dora xwe, tu tu bi wacibê xwe ji misal ji ber xelkê xwe, ji ber mala xwe, ji ber zarokê xwe, ji ber yanî hemû kesê ku tu bar têkiliyê dikî yanî tu baş bi û tu karibi tiştekî baş yanî pêşkêş bike, jin jî kare bike û zilam jî kare bike yanî mêr jî kare bike. Yanî ciwamêr jî hene, ciwamêr yanî taban zilamê ê baş yanî zilamê çê û wek bê rast û yanî wek bê hêja. Û taban jin jî ciwanik yanî vê manê canik yanî jinê baş hene, jinê xwedî rol hene, jinê xwedî helwêst hene, jinê xwedî mewqif û yanî karibin gidora xwe fi'len tesîrekê li wan bikin û bandorek wak yanî bandorek xweşik bihêlin li hemû cê ku dê hazir bin. Durist û rast e. Cîran deriyê malê fermo. Cîran deriyê malê li gor ez wek tê digihim, li gor ez fêm dikim jê yanî derî parastin e, derî hîmayet e, derî star e. Yanî wexta ku cîranê çê bi, cîranê baş bi bi rastî yanî wê alîkarî wê alîkar bi cîranê xwe re wê piştevaniyê bo wî nabike, wê starê ba yanî ji bo wî nabixwaze, wê xêrê ji bo wî bixwaze, wê para wek li pişta wî wek parastinekê misin ji bo wî nayê bike yanî çawa yanî misin têkev tengayîkê wê pişta wî nabigire, têkev mewqifekî zehmet de wê yanî destê xwe bidê wê wê bixwaze wî ne xelas bike yanî yanî wek mana wek parastin, hîmayet, sened, piştevanî hewa ez biqê mana ev yanî bes xweş e xweş e min eciband gelek jê hez kir yanî. Gelekî baş ji ber ku cîran deriyê malê ye, cîranê baş gava gotin ne li mal be, ew mala te diparêze, ew li mala te miqate ye. Tamam. Ew kari mêvanê te jî pêşwaz bike, istiqbal bike. Ev jî rast e. Ev cîranê, cîran deriyê malê ye jî rastî jî deriyê xweş in dibê cîranê çê ji bira pêştir e. Cîranê çê ji bira pêştir e. Fermo. Cîranê çê ji bira pêştir e. Ez dibêjim te dî wexta dibêjin miselen taban pêşbûn bi mefhûmê me de miselen di mujtemeyê me çawa me nas kiriye bêtir a xwînê yanî miselen yanî bira miselen pêştir e ji pisman, pisman pêştir e ji miselen nizanim çi bes ew mana tê gotin yanî wexta ku miselen tu xwedê neke miselen tiştek yanî Tiştekî nexweş bi wek bi hedesek yanî rûdawek nexweş bi çê bi li mala te meselen Xwedê neke mesela musîbak bi tiştek bi ez bêjim ew jî bi hukmê nêzîkbûna yanî mesafetê te yanî cîran bêtir karibe bi te be cîran karibe bêtir bi hewara te be cîran bêtir karibe pişta te bigire dikare meselen tu ne li malê bijî heta mesela û çêbûne ev yanî tiştê wek çêbûne mirov mesela ne li mal bi zarokek mirov mesela çek ya cîran weyna xilas dike cîran tê beyî heta birayê te bigê te bi kom birayê te mala wî ne dûr e. Rast e yanî birê te yî ji xwîna te yî ji dayika te û ji bavê te yî bi dûrî te yî heta ku bê cîranê te bêtir kar bi yanî pişta te bigire bi cîranê te bêtir kar umûrê te yanî bibi serî xwe ku cîranê çê be. Cîranê çê bi rastî yanî û evaya teban cîrantî evaya tiştekî yanî cîranê xerab gelek zehmet e û cîranê baş jî şansekî gelekî bilind e. Yanî bextekî xweşik e, bextekî spî cîranê hê baş. Cîranê çê fi'len bi rastî ji bira pêştir e, ji pêşbûna in wexta ku ew bira çê bi baş be, kare yanî pişta te bigire ji birayê te bêtir. Ji ber ku heta birayê te bê bi te ve cîranê te nêzîktir e. Û bine çiqasî te baş şîrove kir lê ev pind çiqasî xweş e. Dibê cîranê çê ê çê ê baş ji bira pêştir e. Ne gotî ji bira çêtir e. Ji bira pêştir e. Çima wek ana te got tu têkeve teşqelakê tişt. Astengîkê, tengayîkê, mişkîlakê rast xeber e. Berî birayê te yî li dûr rûniştiyê, cîranê te yî nêzîk ê çê ê baş ew ê bi tev bê. Kisra xwe xeleka me pendê me doktora bi dawî bûn ez dixwazim gotinek te yî dawî hebe tu bêje ji bo xatirê ez xelekê. Wala spasiya te dikim û spasiya temaşe û silav ji tev de heye yanî hemû kesê ku temaşe kir ê komênt nivîsandin ê nenivîsandin û ê misalan dixwestin dengê xwe bigihînin. Û tiştekî xweş heye ev yanî ev pirtûka te jî ser pendê kurdî yanî ne wa be ya bi rastî yanî nayê parastin. Divê pendê me kurdî bên parastin ji ber dibêjin gotinê pêşiya û rastî gotinê pêşiya bi qîmet in. Çima? Ji ber ku ji tecrîbakê hatine ji yanî tiştek şareza bûne yanî tiştekê dîtine serpêhatî serpêhatiyek yanî bi war çêbûne. Ev taya yanî netîca wê nayê encamê vî tî me dibê em lê miqate bin. Saeta te xweş be û tu jî serkeftî be înşallah û spas. Şeva we tev de bîn xweş. Rêz û silav ji te re, berî ez ka li temaşevana vegerînim, ji xwe pêla ew ne ne her tim hîn cîran hene hin hin çê hene hin canik û camêr mîna te û camêrê li me temaşe dikin û gelek hene ê gel me temaşe nakin. Hene yanî cîhan vala nabe. Ji xwe Asim jî nivîsandî divê berê gotinê li cîran biger berî gotin xanî bigere. Yusuf ji te û Gulê te re jî rêz û silav ji we re gelî temaşevana rêz û silav ji we re û li ser vê zengînbûna ev nivîsandina we û a nivîsand çi pend bûn çi komend bûn ji we re rêz û silav û bi taybetî rêz û silav ji vir ra Hewlêra rengîn. Ji Doktora Sulala Osman re. Bijîşkê wek me got ya eşea teşxîsiyê de û sona de ne navê. Sona erê yani îko. Min sûî digo îko lê dibêjin sone. E. Beşîr Beşîr bavê Kisra jî dibê spas ji te û ji mêvana te re. Em dihêvîne û timî xweşiyê de em hevdû bibînin û Gotinê me sûde û hûde jê hebin. Em ji hevdû hûdê û sûdê û fêdê bikin. Hinek ji me, hinek ji we, hinek ji ê din em hemû bera kes nebêje ez her tiştî zanim, ê her tiştî zane li jor e û li her derê ye. Xweda tenê bi her tiştî zane. Em çiqasî bixwînin û em bigerin li cîhanê hîna ji me re divê. Belê. Rêz silav ji te re doktora. Rêz silav ji te re jî û şeva min xweş wek Soraniya dibêjin şewşad. Xwedê bore. Sağ. Hene.